Leşkerên Tirkî termê Silêman Şah derbasî Tirkiyê dikin. Duh bi şevê nêzîkî 40 tangên artêşa Tirkiyê ji bo ku leşkerên xwe yên li tirbeya Silêman Şah vegirîn Tirkiyê, derbasî Kobanê bûn. Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawud Oxlu li Serekeya Giştî ya Leşkerî daxuaniyek da û ragihand ku armanca wê operasyona artêşa Tirkiyê rizgarkirina 36 leşkerên Tirkiyê bû ku tirbeya Silêman Şah diparastin û di operasyonê de ti ziyanên canî çênebûn, lê hê operasyon dest pê nekiribû leşkerekî Tirkî di qazayekê de jiyana xwe ji dest da. Tangên artêşa Tirkiyê doh şevê li navçeya Pirsûsê ya girêdayî parêzgeha Rihayê di deriyê sînorê Mirşidbînar de derbasî Kobanê bû û ber bi tirbeya Silêman Şah ve çûn. Hate dîtin ku du balafirên şerî yên Tirkiyê li ser sînora Rojavayê Kurdistanê digeriya û paş re rojnamevanê nêzîkî derî ji wir hatin dûrxistin. Piştre jî hate dîtin ku çend tang û çend wesayetên zirxekirî li deriyê sînorê derbasî Tirkiyê bûn. Demek dirêj bû ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê ew herêm dorpêç kiribû û Tirkiye nikarîbû termê Şah biguheze. Çekdarên DAIŞ'ê herêma Tirbeya Silêman Şah ku axa Tirkiyê ye, ji deriyê sînorê wê ye, ji 22 Adara par ve dorpêç kiribûn. Silêman Şah ku weke bavpîrekî Osmaniya tê naskirin, gora wî li nêzîkî Kobanê li Qereqozayê ye û di peymana Lozanê de weke parçeyek ji Tirkiyê hatiye naskirin. Silêman Şah kurê Qeltemeş e û bavê Ertugrulê yê ku Împeratoriya Osmaniya di sala 1229 de ava kiribû û tê gotin ku Moxol di sala 1227 de êrîşî Împeratoriya Silêman Şah kirin û tê zanîn ku Silêman Şah ji ber wan reviya û xwe avête çemê Feradê û tê de fetisî û li nêzîkî pira Qereqoza hate bin ax kirin. Her wiha di sala 1921 de li hevkirinek di navbera hikûmeta Tirkiyê û Sûriyê de çêbû û tê de hate gotin gora Silêman Şah wê di bin serokatiya desthilatiya Tirkî de bê û niha ev mezar zemîna yekemîn e ku di bin destê serokatiya desthilatiya Tirkî de ye lê dervî zemîna Tirkiyê û tê zanîn ku leşkerên Tirkî mehê carekê derbasî zemîna Sûriyê dibin û leşkerê xwe diguherê.